Nûskerê Kurdistana Sûriya em xêrhatina we teva dikin û her wiha mamosta Nasir Berî ku îro wê evê semînara xwe pêşkêşî me bike. Ez bi hêvî me ji xwe berî ku em dest pê bikin her kes telefonê xwe bêdeng bike. Ev yek bûye di dua pêwîst e ji xwe ew em toleyek bêdeng ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistanê rawestin. Em û hûn li gel mamosta Nasir Dirî Bavê Rewşen di avakirina welatan de. Bi xêr hatî mamosta. Ez jî destpêkê dikim û spasiya amadebûnê Şehnaziyê dikim. Da Luqman jî da diyarkirin 15 vê mehê dikin li ser vê mijara ha. Mîjawa miletê Kurd zimanê wî û li hemberî xwe gelek kaş û newa dîtin. Wek Komîta Çalakiya Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya de wê çalakiyê me berdewam bin bi boneya 15 Êyarê Roja Zimanê Kurdî. Helbet em zanin bê ji bo çi ew roja ya bo Roja Zimanê Kurdî bi Cerîda Hawar di wê demê de hatibû weşandin. Em ê çalakiyê me wê berdewam bin. Îro jî wek me semînara Mamoste Nasir dî Rola ziman di avakirina welata de, em bi hêvî ne ke em karibin xizmetekê ji zimanê xwe yê kurdî re bikin, ji ber ku em zanin bê ev zimanê me bê çiqas zor û zehmetî dîtiye. Di va em wek nivîskar em gelkî guhdanê bidinê ji bo ku ev zimana ya rabe ser niga dîsa bisekinin. Destpêkê ez gelek spasiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan dikim ku her çend rojekî çalakiyên Rewşenbîrî li dar dixîne û îro mijara me li ser rola ziman di avakirina welata de û bi rastî wek ku em dizanin rewşa miletê Kurd îro di çiqas zehmetiyet derbas dibe û rola van welatên dagirker û rejîmên dagirker li ser li ser Kurdistanê bi hemî parçeyê xwe û bandora wê li ser zimanê Kurdî bi çiqasî îro bandora xwe dilîze. Me baş tekez kir li ser vê li vê nuqta hanê. A din jî no pêwîstiya me ji lêvegerek ziman re heye ji ber ku îro bêhtirê zaravan di nav zimanê kurdî de hene. Mixabin ew zarav fêrî hevdu nabin, zimanên zazakî, soranî, kurmancî, lorî, zazî. Ev zaravê hanê hinekî pirsgirêkekê çêdike heger lêvegerek ziman tune be. Ji ber wilo me baş tekez kir ser hebûna lêvegerekê ji bo ziman wê gelekî baş be û em tev jî dizanin ku îro dijminê miletê Kurd şerê me bi zimanê me dike ji ber vêna jî baş divê em hinekî li ser vê rewşê baş bisekin.